Hevkarê min Hesen Kako berpirsê Ofîsa Kurdistan 24 li Diyarbekirê lê ne li Diyarbekirê vê gavê niha li Kurdistan 24 li navenda Kurdistan 24 li Hewlêrê gel me bî vî handê Hesen li Diyarbekirê jî stûdyekê wisa me hebe ha li wir cem nîqaşa rewşê bikin ji xwe baştir dibe em nêzîktir dibîn. Êdî ev nûçeya ku me behs kirî yanî ji koma 20,000 kesan tenê sê mamostayên zimanê Kurdî gelo li Bakurê Kurdistanê bi awayekî giştî çawa behsa vê pirsê tê kirin? Rastî rastî reaksyonan tê yanî Kurd vê yekê berteka nîşanî vê yekê dikin qebûl nakin lewra muqayese dikin ji 20,000 mamoste sê mamosteyan tu dişînî lê belê ji bo beşên din tu çend mamosteyan tayîn dikî ev vê yekê baş dişopînin wek mînak bidim yanî li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê duyemîn zimanê ku tête axaftin herî zêde tête axaftin zimanê Kurdî ye yanî Kurmancî ye Zazakî ye bi taybetî her dîsa Ji 20,000 mamoste dema ku sê mamosteyan tu tayîn dikî xelk vê yekê lê dikole dibê gelo ji bo beşên din çend mamoste hatine tayîn kirin. Weke mînak bo erebî. Ji bo erebî tam ji 20,000 mamoste 193 mamoste tayîn dikî. 193 mamoste ji bo zimanê erebî, sê mamoste ji bo zimanê kurdî. Ev yek rastî reaksiyona tê, rastî bertekan tê. Yani li em nav belku ne baş be em gelek nijadan muqayese bikî lê belê Weke me gotî nijada an jî hejmara Kurdan li Tirkiye gelekî zêde ye. Yanî belkî çend qetî ji ya Ereban zêdetir e bes 193 bû yekê, sê mamoste bû yekê. Halê hazir ev e deh sal e ev beşên zimanê Kurdî li zanîngehan hatine damezrandin. Bi taybetî ji 2012 ve dest pê kirin. Niha li pênc zanîngeha ev beş hene. Zanîngeha Mûşê, Zanîngeha Mêrdînê, Diyarbekir, Wan û her ya Çewlikê anku bajarê Bîngulê. Kêm zêde hezar kes ji bo ku bibin mamosteyê zimanê Kurdî derçûne. Ji hezar kesan kêm zêde heştî mamoste hatine tayînkirin. Ew 920 mamosteyên din gelo li ku derê ne, çi dikin, li hêviya çi ne? Çavê wan jî her lê bû ku di nava van 20 hezara de herî kêm herî kêm belkû 100 mamoste bihatinane tayînkirin. Lê belê nayên tayînkirin. Belê Hesen helbet em her em ê zanyariyan li ser rewşê bideyn. Ji ber ku ez naxwazim ez heger mêvanekê min heba berpirsekê wê rê ba em awayekê din rewşê şopînî. Lê weke tu rewşê dişopînî, li vê dawiyê kempeyna zimanê Kurdî hebû, hilbijartina zimanê Kurdî li debistana bi xwesteka xwe. Hatina berpirsên Tirkiyê hebû, hemû aliyên Tirkiyê ji bo Bakurê Kurdistanê daxwazkirina dengên Kurdan. Yanî hewldan ji bo hinekê nerin bin digel pirsa Kurdan. Ji xwe pirsa sereke ya Kurdan li Tirkiyê pirsa ziman e, pirsa nasname ye, pirsa cografî ye. Ya herî zextir pirsa ziman e. Yanî 20 milyon Kurd li wir dijîn heya niha Zimanê xwe fam nakin, zimanê wan nehatiye qebûlkirin. Ke hata di vî çarçovî de bi dînate wê bertek çawa bin? Wê çawa xelk teamulê bike? Dema ku bi taybetî berpirsên hikûmetê an ku endamên parlamentoya Tirkiyeyê yên di nava AK Partiyê de serdana bajarên Bakur dikin an ku yên CHPê serdana bajarên Bakur dikin di civîna de dibêjin ku ev ziman wekî şîrê dayika Kurdan li Kurdan helal e. Lê gelo di perwerdehiyê de hûn wisa jî dibêjin? Dibên hezar sal e biratiya me li gel hev heye, em birayê hev in. Belê, daxwazekî ya van birayan jî ew e ku zimanê wan zimanê fermî be. Lewra diçin eskeriyê dikin anku serbazî, leşkeriya xwe dikin, baca xwe didin, lê belê ew pereyê ku didine dewletê, didine gencîne xizeneya dewletê, ji bo mafê we yê herî rewa nayête bikaranîn. Yanî xelk vê yekê weke durûtiyekê ya siyasetê dibîne. Yanî Tenê bi gotina jî hêdî wekî berê bi rastî xelk qayîl nabin. Belê. Wan gotina jî Hesen ez ê du pirsa bi ser hev kem. Yekî ji wan e gelo raya giştiya Bakurê Kurdistanê baş li vê siyasetê digehe ku bi awayekî dibêje ez ê her tiştekê te bidim û zimanê te heqê te ye û bi vî awayî serederiyê dikin. Û mijara heta madem wisa bertek li ser zimanê Kurdî hene li Bakurê Kurdistanê jî serinc serhindê heye ku wekû pêwîst heta xelk digel hevdu jî bi Kurdî naaxive. Kate di vî çarçovî de pêwîst e çi bête an çi dikin xelk yanî bersivan bo vê yekê çi heye? Bersiva pirsa yekem bidim. Li gorî salê 2002 ye û ji beriya hingê anku Kurd di nava 20 sala de dibînin ku hikûmeta AK Partiyê ji bo pêşîlêgirtina pişaftinê anku asîmîlasyonê hindek gav avêtin. Kanatên televîzyonê hatin vekirin, her wiha di van li zanîngehan ev beş hate vekirin. Li dibistanên her wiha yên destpêkê jî li dibistanan jî mafê dersa bijare hate dayîn. Yanî Kurd ji beriya AK Partiyê û di heyama AK Partiyê de van gava muqayese dikin. Dema ku muqayese dikin tînîne ber hev dibînin ku belê li gorî berê li gor berê hindekê baştir e. Lê belê ev yek têrê nake. Bes ewa niha? Belê. Eva niha jî helbet Kurd yanî ji vê yekê re nerazî ne. Reaksiyon nîşanî vê yekê didin bi rastî. Ya ku di nava bajêr de û bi taybetî zimanê Kurdî. Kêm hêdî bête axaftin. Bi rastî ew ne ji nû niha ve dest pê kiriye. Lewra bi taybetî di salên 1980 de qedexe li ser zimanê kurdî hebûn, di salên her wiha notan de gelek astengî û qedexe li ser zimanê kurdî hebûn. Dema ku yanî 4000 gund hatine valekirin, dema ku ji gundî derbasî bajêr bibin, wê demê ziman jî mixabin li bajêr, li nava bajara hindekê qels dibin. Niha li nava bajarê Diyarbekirê li taxên weke Rezan ku jê re dibêjin an ku Baxlar li Huzûr Evleriyê li wan de re zimanê kurdî hê jî zimanê serdest e. Lê belê li nava bazarê bi xwe cihê danûstandinê weke ofîs mirov bêje li wê derê zimanê kurdî mixabin weke zimanê duyemîn tê de bikaranîn, weke zimanê danûstandinê nayê bikaranîn. Li Wanê, li Colemêrgê, li Şirnexê, li van bajarê bi taybetî nêzîkî em bêjin Rojhilat û Başûr û her wiha Rojava zimanê kurdî hê jî tê parastin, hê jî zindî ye lê belê mixabin bi giştî dema mirov li rewşê binêre mixabin ne di astekî baş de ye zimanê kurdî. Hesen, helbet xweştirîn devok şêwezarê zimanê kurdî, zimanê kurmanciya Bakur e bi taybetî ku li Botan Mîrnîşîna Botan berê berê binya tevî bûn hete zimanekî xweş, para û kurdî nazik. Bi hêviya ev zimane berdewam be îtir xelk bi xwe weke te gotî bê bax ve. Gelek spas Hesen Kako berpirsê Ofîsa Kurdistan 24 li Diyarbekê ku niha li Hewlêrê ye. Hesen gelek spas. Mala we ava. Spas.